دگل دەستپێکە ساڵانویە خواندنە تورکیا باکووری کوردستانی مژارە کوردیە جارەکەدن دە ڕۆژەvê دەیە و aliyên peywendîdar jî dibêjin li Bakurê Kurdistanê xaftina Kurdî sal bi sal kêmtir dibe. İnisiyatîfa Heq jî weke saziyeke sivîl dest bi kempîneyekê kiriye. Rêveberekê vê saziyê jî dibêje Kurd ji zimanê xwe hez dikin lê giringî pê nadin. Problemek di nav civakê de heye û xebera civakê jê tune. Ev çi ye ev problema? Civak ji zimanê xwe hez dike lê bikarnîne hindik me ya ziman wenda bibe. Me xwest ku em vê talûkê bînin ber çavê wan bira bibînin. Li gorî rapirsiyeke kompanya Ravez jî li Bakurê Kurdistanê rêjeya Kurdên ku bi Kurdî dinivîsin û dixwînin ji sadî 18 ye. Rêjeya Kurdên ku tenê dikarin bi Kurdî biaxivin ji sadî 26, rêjeya Kurdên ku Kurdî fêm dikin lê nikarin biaxivin ji sadî 24.5, rêjeya Kurdên ku tenê çend peyvan ji Kurdiyê dizanin jî ji sadî 14.5 ye. Di van salên dawî li çend metropolên Tirkiyê hejmara pirtûxaneyên ku pirtûkên Kurdî difiroşin, her wiha hejmara pirtûkên Kurdî jî zêde dibe. Li aliyê din zext û guvaşên dewletê jî weke yên salên notî nemane. Lê belê tevî vê yekê jî her wekû Bakurê Kurdistanê li metropolên Tirkiyê jî rêjeya xwandin, nivîsîn û axaftina Kurdiyê kêm dibe. Kêmxwandina Kurdiyê ji aliyê Kurdan ve li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bandora xwe li ser veşanxane û pirtûxaneyan jî dike. Di her beşê de edebiyat, dîrok, sanat, müzik, folklor gelek kitêbên Kurdî li vir hene. û ji xênê wî kursa kurmancî, kursa ziman ya xwendinên klasîkên Kurdî jî heye. Mixabin li gor Tirkî eleqa pir hindike ne li gor dilê me ye. Li dibistanên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê mafê xwendekaran heye ku heftiyê 2 saetan dersa Kurdî bixwînin. Wezareta Perverdiya Tirkiye amarên di derbarê xwendina Kurdiyê de ji bilî sala 2015 belav nake. Ku sala 2015 jî 77,931 xwendekaran dersa Kurdî xwendiye. Şewket Erkî, Rûdaw, Ankara.